Bo yekem car avahiyekê taybet bi nasandina rewşenbîrî û kultûr û muzîka Krîstiyana li nahiya Elqûş hate vekirin. Serperiştên Komalgeha Elqûş ya Rewşenbîrî û Komalatî dibêjin, wekû hevrikiyek bo DAIŞ û koçberiyê, ewan ev komalgehe vekiriye. احنا قمنا ببناء هاي الجمعية تحديا للأوضاع ضد الهجرة. Wekû hevrikiyek bo hêrişên DAIŞ û ji navbirina kultûrê me û rêgirtin li koçkirina Krîstiyana me ev komala danaye û bo hemî cîhanê radigehînîn ku kes neşêt mêjûya Krîstiyana li vê deverê ji nav bibet. الزمن نتحدي الظروف نقاوم هذا الشيء لكي نجعل من الناس أنه تنظر علينا أنه احنا دا نبني. Bi dehan kesayetiyên Krîstiyana li ser astê Perlemanê Iraqê û Kurdistanê û matranên deverê amadeyî wê merasîmê bibûn. Ew supasdarên hêzên pêşmergeyî bûn ku deverên wan diparêzin. امان واستقرار بفضل اقليم كردستان. Em spasiya hêzên Pêşmerge û Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku ev êminahiya bo deverên me parastî û em bişin bi vî rengî kultûr û rewşenbîriya xwe biparêzin. Ev rêwrisme li nahiya Elqûş li deşta Neynawa ku sed sedê akinciyên wê Krîstiyan in dihêne encamdan. Ev cihê kultûrî dibîte yekem navenda rewşenbîrî ya Krîstiyana piştî hêrişên DAIŞ bû ser deverê. Heyfnîne merasîmek an ahengek li vî cihî ku tenê 15 kîlometra nêzîk bereyên şerîye nehête encamdan. Berûvajî li aliyê bin deselata DAIŞ layedî. Cihên wekî vêrê berdewam hewalên kuştin û peqîna lê têne bîstin. Nasir Elî Rûdaw.